Şerê Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirîn yê li dijî DAIŞ'ê berdewam e. Herî dawî him li kampa Holê û him jî li hêla Dêra Zorê hejmarek ji DAIŞ'iyan hatin girtin. Qesedê ragihand ku li hundirê kampa Holê wan operasyonek bi hevkariya koalisyonê li dar xistiye û di encamê de çeteyekî ku berî niha şerê artêşa Iraqê kiriye hatiye girtin. Her wekî Hêzên Ewlekariya Hundirîn jî ragihand ku wan li Dêra Zorê operasyonek pêk aniye û di encamê de şaneyeke DAIŞ'ê hatiye zeftkirin. Navenda Ragihandinê ya Qesedê eşkere kir ku tîmên wan yên taybet tol duh li kampa Holê bi hevkariya Koalisyona Navneteweyî çete Sebah Hemadî El Ciyad ku navê Ebî Ebûd tê naskirin girtiye. Qesedê diyar kir ku çeteyê girtî peywendî bi çeteyan re dikir û hewl dida kesan tev li DAIŞ'ê bike. Her wekî hêzên taybet yên hatê 23 Hizêranê bi operasyoneke taybet çeteyên şaneyeke DAIŞ'ê li Rojhilatî Dêra Zorê girtin. Hêzên ewlekariyê diyar kir ku çete bi bihaneya zekatê pere kom dikirin û gef li xelkê dixwarin. Bi çeteyan re hejmarek çek jî hat desteserkirin û ev şane ji bo dadgehê hat şandin.